Hêvîne ku hûn baş bin. Îro semînera me, dersa me ya nû, semînera nehem ji asta duyem ser hevalnava ye. Ji hevalnava me du cûreya bigirin dest, hevalnavên çawaniyê û hevalnavên şanîdanê. Ka bibînin bê hevalnav çi ne? Hevalnav dibe her wekî ji navê wan jî diyar e, hevalnav hevaltiya navdêrê dikin û dirûv, teşe û mêjera wê diyar dikin. Heval nav yanî bi nav re heval e, bi nav re tê. Ji bo wilo navê xistiye hevalnav. Çi dike dema ku bi nav re tê? Dirûvê, teşeya wê, mêjera wê diyar dikin. Dibêje te ka ev navê ha çawa ye? Ji xwe li gorî li gorî cûreyê xwe ji te re dibêje her tişt her yek tiştekî ji te re diyar dike. Li vir hevalnavê çawaniyê ji çawaniya wê diyar dikin. Şanîdanê nîşan dikin ji te re. Jimarîn dibêje te ka çiqas heye. Nebinavkirî ji xwe hevalnavê nebinavkirî dike wê ji binavkirî dixe nebinavkirî yê pirsyariyê jî ji xwe pirsê dike. Dêmek hevalnav Ew peyve, ew cûre peyve ya ku her tim bi navdêra re tê. Ji bo wilo jêr dibêjin hevalnav, cûreyên wan jî li cem me pênc cûre hene, hevalnavên çawaniyê, hevalnavên şanîdanê, hevalnavên jimarîn, hevalnavên nebinavkirî û hevalnavên pirsyarî. Hevalnavên çawaniyê. Hevalnavên çawaniyê çi ne? Dibêje, dibê ev hevalnav çawaniya navdêran di warê reng, rewş, teşe û jêçêbûn de diyar dikin. Hevalnavên çawaniyê bi du awayan bi navdêran re têkildar in. Li vir, çawaniyê çawaniya wî tiştî ji me re diyar dikin, çawaniya wê navî. Çawa? Mesela bi navdêrekî re tên ji berî û ji te re dibêjin ev navdêr çawa ye. Mînak keça jîr, keça jîr. Em dibînin jîr li vir li cem me hevalnava çawaniyê ye. Çima? Ji ber ku çawaniya navê berê xwe diyar kiriye. Ji te re dibêje ev keç jîr e. Keç çawa ye? Jîr e. Li vir ji te re teşeyê wê rewşa wî navî diyar dike. Ji bo wilo jê re dibêjin hevalnava çawaniyê. Mêr me re dibêjê ew nav çawa ye, rengê wî diyar dike, teşeyê wî diyar dike, dirûvê wî diyar dike. Ji lewma jê re dibê hevalnava çawaniyê. Ji xwe yek çawa wê nas dike bi pirsa çawa. Bi pirsa çawa mirov hevalnava çawaniyê nas dike. Ji xwe dibe çi? Dibê hevalnavên çawaniyê bi du awayan bi navdêran re têkildar in. Yek bi rêya îzafeyê, bi riya îzafeyê yan bi riya veqetandekê. Yanî peyva veqetandekê digirê, peyva pişt re ji xwe dibe ku hevalnav bê. Mînak, keça jîr, jîr li vir hevalnava keça ye. Xaniyê fireh, fireh li vir hevalnavê xanî ye. Li vir. Ji me re teşeyê xanî, şiklê wî, ji me re dibêje ka ew xanî çawa ye. Xaniyê fireh. Li vir hevalnav e, ji xwe em ji bêr dibê rengdêr jî hevalnava çawaniyê ye. Heva, hevalên bedew, hevalên çawa, hevalên bedew. Ji te re dibêje ev heval bedew in. Bi rêya îzafeyê çêdibê, ji xwe. Niha yek pirsekê li vir bike dibêje keça jîr me di rewşê tewangê de biriye bê ku piştî veqetandekan, piştî gireyên îzafeyê divê peyv were tewandin. Çima jîr nehatiye tewandin? Yan jî xaniyê fireh çima fireh nehatiye tewandin? Hevalên bedew çima bedew nehatiye tewandin? Ji xwe li vir em ê vê pirsê ji we re bihêlin. Her wan vê nas bikin ka kî ji we dişopêne yan na. Pirs li vir, Çima jîr, fireh, bedew nehatiye tewandin? Li gorî rewşên yê tewangê me got di ravekê de raveker tê tewandin. Lê çima li vir nehatiye tewandin? Ji xwe weke pirs e, ê ku bersivayê bide bêvî me li ser taybet ji min re bişiyênê. Ya duwa be bi alîkariya qirtafên kesane û lêkera bûnê yan jî lêkera bûnê hem dibê qirtafê kesane hem jî dibê lêkera bûnê. Mînak ev dibistan dûr e. Ev dibistan dûr e. Ev çawa pê re têkilîdar bûwe bi nav re bi alîkariya qirtafa kesane e. Ev dibistan dûr e. Ev dibistan çawa ye? Ji te re rengekî ji wê dibistanê re deyne dibêje te dûr e. Mamostayên me zîrek in. Mamostayên me zîrek in. Mamostayên me çawa ne? Zîrek in. Waneyên wan hêsan bûn. Waneyên wan hêsan bûn. Waneyên wan çawa bû? Hêsan bûn. Li vir hêsan hevalnava çawaniyê ye, ji me re çawaniya waneyan diyar dike. Divê ew wane hêsan bûn, ji xwe çawa hêsan bi wane re têkildar bûa, bi rêya qertafa kesane yan jî lêkera bûnê. Demek hevalnavên çawaniyê weke ku me dît, reng, teşe û yê çêbûnê diyar dikin. Hevalnavên çawaniyê ji ber ku neguherbar in ji bilî qertafê piledariyê tu qertafan wernagirin. Ev hevalnav ji bilî qertafê piledariyê tu qertafên din wernagirin. Bi rêya çawa mirov dikare pirsa hevalnavên çawaniyê bike? Li vir me got bi riya çawa mê nas dikin ka ew hevalnav çi ye. Wextê me got çawa û bersiv derket ew hevalnav li wir hevalnava çawaniyê ye. Hin mînakên din, Kurdên resen xuyayî ne. Kurdên resen xuyayî ne. Em werin li vir. Hevalnav kîjan e? Resen. Resen li vir hevalnava Kurdê ne. Heyva Kurdên hevalnavayê çi ye? Resen. Kurdên çawa? Kurdên resen. Kurdên çawa? Kurdên resen. Demek li vir resen li cem me hevalnav e. Resen li vir hevalnav e. Zimanê Kurdî şirîn e. Zimanê Kurdî şirîn e. Zimanê Kurdî çawa ye? Şirîn e. Li vir şirîn hevalnav e. Warê xweş warê me ye. Warê xweş warê me ye. Hevalnav kîjan e? Hevalnav xweş. Xweş hevalnava war e bi alîkariya veqetandekê pê re têkildar bûwe. Niha li vir Kurdên reser resen xuyayî ne, Kurdên çawa xuyayî ne, Kurdên resen. Li vir divê divê li cem me resen hevalnava çawaniyê ye. Zimanê Kurdî şirîn e. Vir zimanê Kurdî çawa ye? Şirîn e. Bi alîkariya çawa me hevalnava çawaniyê derxist. Warê xweş warê me ye. Warê çawa warê me ye? Warê xweş. Li vir jî xweş hevalnava çawaniyê ye. Rengê wê diyar dike. Neyniya hevalnavên çawaniyê. Em ê çawa hevalnavên çawaniyê neynî bikin? Mê çawa wan nefî bikin? Li vir ji xwe bi alîkariya qirtafa neyîniyê ne ev hevalnav li cem me têne yanî dikevine forma neyîniyê de. Neyîniya hevalnavên çawaniyê bi alîkariya qirtafa neyê pêk dihê ev qirtaf dihê pêşiya hevalnavan. Çawa? Niha em bê ev mirov camêr e. Ev mirov camêr e. Ev mirov çawa ye? Camêr e. Camêr hevalnav e. Ez dixwazim vê hevokê, vê hevalnava ku min gotiye çawaniyê neyî bikim. Ez şaş bûme derheqê wî mirovî de. Min gotiye camêr e, ew bi xwe ne camêr e. Ez ê çawa kim, çawa neyînî bikim? Ez ê bê ev mirov ne camêr e. Ne tê berî hevalnava çawaniyê, tê berî wê. Ev gotin ne hêja ye. Ev gotin ne hêja ye. Ev gotin çawa ye? Ne hêja ye. Li vir ji xwe divê dûr bê. Ev dar ne bilind e. Ev dar ne bilind e. Li vir ev dar Mînak forma forma erênî çi ye? Ev dar bilind e. Li vir tu bixwazî wêneyî bikê divê tu qirtafa neyîniyê ne bînê pêşiya hevalnava çawaniyê. Tu bînê pêşiya wê divê ev dar ne bilind e. Ew av ne zelal bû. Ew av ne zelal bû. Ew av çawa bû? Ne zelal bû. Hevalnava çawaniyê ye, hatiye, ketiye forma neyniyê de ji xwe bineyê tê neynîkirin yan jî neyniya wê dibe. Mirovê ku hat ne kêfxweş bû. Mirovê ku hat ne kêfxweş bû. Li vir jî hevalnav e û ketiye forma neyîniyê de. Ji xwe got vî awayî hat neyînî jê dûr e. Çawa ev awa yanî? Me got pêşî me got bi du awaya hevalnav bi nav re têkildar dibe. Awayê duyem ev bû, me got bi riya qertafa kesane û lêkera bûnê em dibînin ev hemû hevalnav bi riya qertafa kesane û lêkera bûnê bi nav ve têkildar in. Ji bo wilo dûr e, lê dema ku bi alîkariya veqetandekê pê re têkildar bibe, ne bi hevalnavê ve tê nivîsîn. Çawa? Em bêjin mînak, mirovê necamêr hat. Mirovê necamêr hat. Li vir alîkariya veqetandekê mirovê necamêr pev re hatine girêdan, li vir Necamêr divê peve bê, lê vî awayê ku niha li ber çavê me ye, dema ku bi alîkariya qertafa kesane û lêkera bûnê ya jî lêkera bûnê hevalnav bi nav re were têkildarkirin, divê ne dûrî wê be. Divê ne dûrî hevalnavê be. Lê wextê ku bi alîkariya gereyên îzafeyê bê, divê ku ne pêve bê. Yanî mînak em bêjin gotina nehêja. Gotina nehêja. Li vir divê divê ku nehêja bi hev ve bê. Tenê wextê ku veqetandek bê ha. Lê di vir de jev dûr e. Demek neyniya wê bi alîkariya qirtafa neyê pêk dihê. Di hevalan de di hevalnavan de piledarî. Me got hevalnavên çawaniyê neguherbar in tenê qirtafên piledariyê digirin. Piledarî çi ye? Divê di hevalnavan de piledarî asta navdêran û rewşa wan li hember navdêrên din nîşan dike. Asta wa, radeya wa nîşan dike, mistewa wa nîşan dike û rewşa wan ê kê li hember navdêrên din yanî weke çawa, weke muqarenekê, hevrûkirinekê navbera wan de çêdike. Ev e piledarî. Yanî pileyekê ji ya yekê meztir e, ya yekê ji ya yekê biçûktir e. Li vir wa nava Piledarî dike yan jî hevrûkirinê di navbera wan de çêdike. Ji xwe du paye hene di kurdî de, hevrûkirin û berztirîn. Hevrûkirin û berztirîn. Çawa? Hevalavê çawaniyê ve her dua dikirin. Payeya hevrûkirinê ya yekê bi alîkariya qertafa tir tirê pêk dihê. Çawa tir li vir di hevrûkirinê di navbera du kesan de dikê, du navdêran de dikê. Ev hevrûkirin bi alîkariya qertafa tir pêk tê. Hevrûkirin e ya pêşî ye. Mînak, Sîmav ji gulê ciwantir e. Sîmav ji gulê ciwantir e. Ciwan li cem me hevalnava çawaniyê ye. Li vir bi alîkariya vê hevalnavê me hevrûkirin, muqarene di navbera du kesan de kiriye, du keçan de kiriye. Sîmav û Gulê ye. Extê ku ez werim hevrûkirinê bikim, alîkariya qertafa tir divê ez bikim. Tir tê bi ciwan ve dibê, bi hevalnavê ve dibê. Dibe Sîmav ji Gulê ciwantir e. Ev ya piledariyê ye, piledariyê hevrûkirin e. Şam şekir e lê welat şêrîntir e. Ez welat û Şamê berawirdî hev dikim, hevrûkirinê navbera we de çêdikim. Şêrîntir, şêrîntir, şêrîn hevanava çawaniyê ye, ji xwe qeltafa piledariyê girtiye tir. Mastê mehan ji yê çêlekan xweştir e. Mastê mehan ji yê çêlekan xweştir e. Li vir hevrûkirine di navbera du mastan de ji xwe xweş hevalnava çawaniyê ye û qertafê werdigire, vî awayî dibe xweştir. Dibe xweştir. Çi cureyê din jî digire? Me got payaya berztirîn, bi alîkariya qertafa tirînê û hokera herî pêk dihê. Yan wê hevalnav qertafa tirîn wergire yan jî tê peyva herî, hokera herî berî hevalnavê deynê. Jixwe tirîn bi piranî di soranî de tê bikaranîn û herî di kurmancî de tê bikaranîn. Tirîn ji soranî derbasî kurmancî bûye. Mînak, xweştirîn fêkî sêv e. Xweştirîn fêkî sêv e. Ev li vir ne hevrûkirin e, ev di vir tu ji nav komek fêkî tu dibêjî ev yê herî xweş e, xweştirîn e, yê herî berz e, tu wî ji hemû radeya wî, asta wî ji fêkiyên din hemû berztir dikî, tu dibêjî ev fêkiyê herî xweş e. Ji xwe me got. Ya berztirîn. Bi alîkariya qirtaxa tirîn yan jî bi herî. Tirîn tê bi çîkê vekê, bi hevalnavê vekê, herî tê berî hevalnavê dînî. Heger tê kê ji wa ji xwe bibê, çênabê tu bêjê herî xweştirîn fêkî sêve na, yan tê tirîn bi hevalnavê vekê yan jî tê herî pêşiyê deynê tê tirîn pê venakê. Xweştirîn fêkî sêv e. Darên herî bilind li ber avê ne. Li vir em dibînin bi alîkariya hokara herî me ev payeya berztirîn pêk aniye. Darên herî bilind li ber avê ne. Li vir bilind hevalnava çawaniyê me herî berî wê nivîsiye. Ka niha li vir ku em bixwazin mînak vê mînaka duwa em bixwazin bê ne bi herî payeyê pêk bînin em bi qertafa tirîn pêk bînin. Ê çawa kin? Em ê bêjin ji xwe divê bi hevalnavê ve bibe, hevalnav jî bilind e. Em ê bêjin bilindtirîn dar li ber avê ne. Bilindtirîn dar li ber avê ne. Ji xwe li vir awayê du a bikarayîne, darên herî bilind li ber avê ne. Behzad jîrtirîn xwendekar e. Behzad jîrtirîn xwendekar e. Jîr hevalnav e, tirîn wergirtiye, bûye payeya berztirîn. Demsala herî xweş bihar e. Demsala herî xweş bihar e. Weke ku me gotî li vir hevrûkirin nîne. Ya dî me got tê ku hevrûkirin bê qertafa tir pêk tê. Sîmav ji gulê ciwantir e. Li vir neqeba du kesa tê lê li vir tu ji nav komekê, ji nav komek tişta tu yekê dihildê, tu asta wê diyar dikê, tu dibêjî ev asta wê ji ya hemû tiştên wekî wê yan ji tiştê ê Hem peywirê xwe de ev ya herî dibêje berze ji xwe bi alîkariya qertafa tirîn wê heva navê ve dibê yan jî herî hokera herî tê beriya wê weke ku me gotî xweştirîn fêkî sêv e, darên herî bilind li ber avê ne. Em werin hevalnavên şanîdanê, hevalnavên çawaniyê me bi dawî kirin, hevalnavên şanîdanê. Dibêje ew bi xwe Cehnavên şanîdanê ne. Cehnavên şanîdanê tenê bîra we me di asta yekem de vir. Lê dema ku dikevin pêşiya navdêran û wan bi mirovan nîşan didin, hevalnavên dibine hevalên hevalnavên şanîdanê. Hevalnavên şanîdanê yên xwerû dikevin ber navdêrên xwerû û yên tewandî dikevin ber navdêrên tewandî. Pirsa hevalnavên şanîdanê bi alîkariya kîjan pêk dihê? Li vir. Hevalnavên şahîdanê hem ew heman çi ye li cem me cînavkên şahîdanê ne. Cînavkên şahîdanê werin bîra we me got ev û ew yên xwerû ne. Ev û ew vir ê xwerû ne. Ev ji bo nêzîk e, ew ji bo dûr e. Wextê ku dibine tewandî divê vî, vê, van Wî, wê, wan. Ji xwe li vir çi çi diyar dibe tewandî de zayend jî diyar dibe. Vî yê nêzîk û wextê go nêr bê, vê yê ya nêzîk wextê go mê bê û van komeke nêzîk bê. Wî nêzîk nêr, dûr nêr, wê dûr mê û wan dûr wextê go komek bin. Divê çi? Divê ev heval ev cînav ku wextê ku navdêrek li pişt wa werê, wextê ku bikevine pêşiya navdêrekê de û wê navdêrê bi mirovan nîşan bidin, dibine hevalnav. Yanî wextê ku navdêrek pişt wa nebê cînavk in lê wextê ku navdêrek li pişt wa hebe li vir ew cînavk dibine hevalnav. Dibine hevalnav ji xwe hevalnavên xwerû li ber navên xwerû tên û hevalnavên tewandî li ber navê tewandî tên. Pirsa wan jî pirsa hevalnavên şahîdanê weke ku çawa pirsa cînava bi kîjan tê ew jî pirsa wan jî bi kîjan tê kirin. Çawa ka mînaka min bêhtir fêm bikin. Dibê ev pirtûk a ziman e. Ev pirtûk a ziman e. Niha li vir gelo ev li cem min cînavk e yan jî hevalnav e? Ez ê çawa nas bikim? Ez ê li peyva piştî meyzênim. Peyva pişt li cem min çi ye? Nav e yan na? Ev pirtûk. Pirtûk nav e. Dêmek wextê ku nav be li vir ev li cem me hevalnava şanîdanê ye. Dibêjite te ev pirtûk a ziman e, pirtûka ziman bi me nîşan dide. Temam wê çawa ev bê cehnav tê. Nav ji pêşiya wê rakê yê vegerê cihnav. Ji xwe tê got nav dirakê, ew çi dikê ew cihê nav digirê. Lê li vir nav heye çênavê cihî bigirê dibê hevalê wî, hevaltiya wî dikê. Wextê ku nav nebê cihî digirê, wextê ku nav hebê dibê hevalê wî tê pêşiya wî. Çawa, ez ê vê çawa xime cihnav, ez ê pirtûkê rakim. Navdêra pirtûkê zê rakim wê bê ev a ziman e. Ev a ziman e. Ev li wir cihnava şanîdanê ye, ne hevalnava şanîdanê ye wextê ku tu pirtûkê rakê. Li wir divê cihnava şanîdanê lê wextê ku pirtûk hebê ev pirtûk a ziman e. Li vir ev cihnava şanî hevalnava şanîdanê ye. Ji xwe ya xwerû ye. Ji ber ku nav xwerû ye. Divê min ji wê hevalê re got, min ji wê hevalê re got. Me got em ê werin wê li cem me, mê wê bibînin. Heger nav li pey hebe, dêmek li wir hevalnav e. Ji xwe li vir mînak li ser hevalnavê hatiye, nav li pey heye, wê li wir hevalnav e. Hevaltiya çi dike? Hevaltiya navdêra heval dike. Divê min ji wê hevalê re got, min ji wê hevalê re got. Wê li vir hevalnava şanîdanê ya tawandiye. Ji xwe got ez bixwazim bixime cih nav, ez ê nav rakim wê bê min ji wê re got, min ji wê re got. Van xwendekaran xwe perwerde kir, van xwendekaran xwe perwerde kir. Li vir van li cem me hevalnava şanîdanê ye ji ber ku nav pey hatiye xwendekaran. Vî xortî panîr kirî. Vî xortî panîr kirî. Vî xortî xort navdêr e. Vî hevalnava çawaniyê. Ji xwe hevalnava çawaniyê li cem me pêşiya nav tê. Me dît heval hevalnava şahîdanê bibûrin. Hevalnava şahîdanê pêşiya nav tê. Me dît hevalnava çawaniyê li pişt nav tê. Lê ya şanîdanê pêşiya nav tê. Nabê hevalnava şanîdanê li pişt nav were. Çê nabê ez bêjim xortî vî panîr kirî, na şaş e. Li vir vî xortî panîr kirî. Vî xortî panîr kirî, van xwendekaran xwe perwerde kir. Min ji wê hevalê re got ev pirtûk a ziman e. Hevalnava şanîdanê li pêşiya nav tê. Wextê ku nav pê re hebe li wir hevalnav e, wextê ku nav pê re nebe dibe cihnav. Heman ew cihnav in yê ku me di asta yekem de birî, lê nav hatiye pêşiya wan êkê hatiye rex wan yan jî pişt wan li vir hevaltiya wî kirin. Wextê ku te ew nav rakir dîsa wî şûnayê girin wê bi erkê xwe yê bingehîn ji xwe wextê ku nav nebe dibine Cihnav, me got cihnav, cihê nava digirin. Waneya me ev bû, hevalnavên çawaniyê û hevalnavên şanîdanê. Ji xwe ez bi hêvî me ku hûn sûdê ji va waneyan bigirin, hûn va guhdarî bikin û bikarin tiştekî bi ser vî zimanî ve zêde bikin. Bimînin di xweşiyê de. Bimînê di xweşiyê de heta waneyeke din.